Rejîma Esed dest bi hilmeteka girtinê di derheqê jinan de kiriye û lê parêzgeha Der'ayê jî 20 jin jê destpêka vê mehê binçav kirine. Endamê Ofîsa Belgeyan lê parêzgeha Der'ayê Mihemed Eşşera ji mîdyayên ragihandinê re got ku bêhtir ji 22 jin rejîma Esed ew binçav kirine û di nav wan de jî jinek bi zaroka xwe re ye û tekez kir ku sê jin ji dervê sînorê rêveberiya parêzgeha Der'ayê ne, bê ku cihê girtîgeha wan û aliyên berpirs û sedemê girtina wan bide diyar kirin. Şerî balkişand ser wê yekê ku bêhtiriya wan jinên girtî yên ku ji aliyê şaxê ewlehiya leşkerî hatine girtin, bi bahaneya ku ew jin nêzîkî terorê DAIŞê ne yan ser bi çekdarên opozisyona Sûriyê ve ne, yên ku li gorî rêkeftina Rûsya û çekdarên rejîma Sûriyê ji tîrmeha vê salê ve ji parêzgeha Idlibê derketine. Ji aliyê xwe ve çalakvanên xwecihî tekez kirin ku ew hilmeta binçavkirinê nêzîk bûye ku hemû deverên Sûrî li xwe bigire. Ji aliyê xwe ve çalakvanên xwecihî tekez kirin ku ew binçavkirin nêzîk bûye ku hemû deverên Sûrî li xwe bigire. Ku çekdarên rejîma Esed dest bi hilmeta girtin û binçavkirin li gundewarê Şama paytexta Sûriyê û parêzgeha Hemsê dike. Her li gorî vê yekê dewriyên ser bi ewlehiya rejîma Esed ve nêzîkî 50 ciwan ji bajarokên Ğûta di her du rojên borî de piştî helmeteka girtinê ser firoşgeh an ku dukanên bazirganiyê û malên sivîlan di navenda bajarê Dûma ew jî wek gavekê ji bo birina wan ji bo leşkeriya neçarî. Her wiha 20 ciwan di roja duşemê bi sedema birina wan ji bo leşkeriya neçarî û bikaranîna wan wek mertalên sivîl di şerê wan bi terorên DAIŞê û çekdarên opozisyona Sûriyê re girtin. Ji aliyê xwe ve jî Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê ev binpêkirin û bikaranîna tawanan dijî welatiyên sivîl bi giştî şermezar kir. Hişyar da kesên hatine xapandin bi sozên rejîma Esed ku çareseriya neçarî li Der'a û deverên din kirine û tekezî kir ku ew li hevhatin tenê xapandinek bû ji bo girtina welatiyên sivîl.